Ji bernameyeka din a Dengê Civakê ev dem û hemû demê xweş bînerên hêja. Em vê hefteyê li navçeya Hîlwanê ya Rihayê ne. Çima em hatine Hîlwanê? Li Hîlwanê hilbijartina xwecî xwe dubare dike. Di 31 Adarê de her çiqas dem Partî bi ser ketibû jî li ser îtiraza AKP'ê hilbijartin hatibû betalkirin û Desteya Bilind a Hilbijartinê Hilbijartin taloqê di duê Hezîranê kiribû. Sibê wê hilbijartin were lidarxistin. Em jî îro li Hîlwanê. Em ê ji xelkê Hîlwanê bipirsin ka li ser hilbijartinê çi difikirin. Were em hemû bi hev re li fikr û nêrînên xelkê Hîlwanê godar û temaşe bikin bînerên hêja. Di duê Hezîranê yanî sibê wê hilbijartin bê lidarxistin, hilbijartin bê dubarekirin. Hîlwan bi dîroka xwe bo têkoşîna azadiya gelê Kurd cihekî xwe yê girîng heye. Yekem car Kurdan, têkoşîna Kurdan li vê derê şaredarî girtiye. Piştî 45 sala şûn va cara duyemîn li vê derê bi ser ket, lê AKP'ê îtiraz kir û bi ser neket. Gelo li Hîlwanê bendewariya we ji gel çi ye? Li Hîlwanê hêviya we çi ye? Yanê serî de em bendewariya xwe na ji bo gelê Hêlwanê pir vekirî kane bêjin ku divê di dudê Hezîranê de bi ferqeke mezin û bi rêjeyeke bilind em li Hîlwanê bi ser kevin. Yanê Hîlwan di dîroka gelê Kurd de cihekî pir taybet digire. Yanê di dîroka mirovahiyê de jî aslında cihekî taybet digire. Wexta em bala xwe bidin destpêka mirovahiyê, xwedîkirina sewalan, kedîkirin, çandina genim, newala çorî yanê ev hemû Ji bo mirovahiyê cihekî taybet e û ji aliyê din ji bo tevgera gelê Kurd ew jî cihekî taybet e. Yanê têkoşîn aslında li vir dest pê kiriye. Çalakiyên pêşîn li vir hatine lidarxistin. Ji ber vê yekê jî Hîlwan pêwist e ew rol û rista xwe na dîrokî bi cih bîne. Li gorî ruhê dîrokê tevbigere û di hilbijartinê de bi dengekî zêde Bersivek xurt bide pergala faşîst a akp û MHP'ê. Em bi rojane di nava gelê xwe de digerin, gund bi gund, tax bi tax, mal bi mal. Gelê me gelekî aciz e. We çawa pêşwazî dike gelê we? Gel me gelekî baş pêşwazî dike. Yanê di hilbijartinê de wek hûn dizanin 31 Adarê em bi 522 raya bi ser ketin. Lê pergala desthilatdar car dibide ku dolaban du sandoq şewitandin, hilbijartin ew şewitandina wan sandoqana kirin hinceta betalkirina hilbijartinê. Gel ji vê yekê jî aciz bûye. Yanî gel dibêje li vir neheqiyek jî heye. Dem bi ser ket. Yanî ez viya taybetî ji bo kesên dengê xwe heta niha nedidan me dibêjim. Mesela em diçin cem kesên ku qet deng nedane me, dibêje yanî neheqiyek çêbû. Dem bi ser ket çima betal kirin? Gelek kes vê me cara nedabû ema ji bo vê neheqiyê em ê bidwe. Û piraniya gelê me jî ji xwe dibêje Dem dema me ye, dem dema li Hêlwanê dem bi ser. Banga we li gel çi ye? Sibê wê sindoq werin danîn, 124 sindoqê werin danîn. Banga we ji bo gelê Hêlwanê û gundê Hêlwanê çi ye? Yanî bangawaziya me ji bo gelê me teqez divê gelê me biçe ser sandoqa û dengê xwe bi kar bînin. Û dîsa çend saet mane ji hilbijartinê re. Di vê demê de jî gelê me ji der û dora xwe kî karibe cîranê xwe îqna bike, hevalekî wan î bê biryar hebe, kesê ku hîn biryara xwe nedabe jî divê her kes xwe di vê demê de nava çend saetana de bi ruhekî seferberiyê di nav hewldanê de bin û ji bo serkeftina demê bixebitin û dengê xwe ji bo demê bi kar bînin. Em dibêjin dem dema me ye, serkeftin a demê li Hêlwanê ye. Hîlwan sibê careka din ê duyemîn car diçe ser sindoqan û wê her kes here ser sindoqan û raya xwe bavêje sindoqan. Tu jî wek hilbijêrek li Hîlwanê sibê ji hêvî û daxwazê te ji sibê çi in? Sibê di duya Hezîranê de daxwaziya min ji gelê Bi rûmet gelê Hîlwanê re gelê wijdanî, gelê demokrasiyê aştî dixwazin. Eger deri ser sandiqê bira destê xwe ser wijdana xwe de oya xwe bira ji bide xwe. Qet nede demê yanî ji ser vî heqsizlixê vî zulmê bira oya xwe bide demê. Çimkî em zanin 31ê Mardê de Adarê de heqsizlixeka mezin li ser demê çêbû. Dem gava bi ser ketin rabû sandiqê demê şewitandin. Li ser de li polîsa xistin. Ew rayên ku hatin şewitandin rayê dem Partiyê bûn? Rayê ê çar partiya jî tê hebû. Ema herî zêde rayê kî bûn gelo? Herê zêde demê sedî de 60 ê demê bû. Dem car di 521 rêya pêş de bû. Ji ber vî avê hurdi sandiq jî rabû şewitandin. Dixwazî di riyê demê kirana ama ji plansaziya wan dest wan da ma. Va heqsizlixeka li demê bû, va gelê me eger dibûnî vî gara vî heqsizlixê gere oyê xwe îja bide xwe. Ez wî dixwazim bengaziya min vaya ye. Ji bo gelê me, ji bo dayikê me yê rûmet, ji bo bavê kalê me bira dengê me here wan oyê xwe bidin demê. Bira va zulma li ser miletê me û gelê me li Hîlwanê rabe. Hîlwan çel sala, pênceh sala ji gora bajarê di tim şûnda maye. Em dixwaze ji bo vî bajarê kî hezê kevrekî dêne bira reyê xwe bide xwe bide demê. Em spasiya xwe dixwazin. Em niha de jî serketin dibe, serketin ji bo demê, serketin. Sibê li Hîlwanê hilbijartin seçim tê dûbarekirin. Tu wek welatiyekî an jî seçmenekî Hîlwanê dixwazî çi bêjî? Welle vana qeretiyek mezin me re kiriye. Miletê me eger şiyar bi bizane va qeretiya demê re nebûye miletê Hîlwanê re bûye. Ha werê kirine tiştekî navê da tiştek gerekin çî. Sibê herî ser sindoqê. Riya siftê sibê saet pênca de wirim. Heta saet şeşa jî wê derê terk nakim. Belê hêviya te çi ye? Tu li benda çi yî? Welle hêviya me çi ye? Va qiretiya Hêlwanê re bûye. Ha îja gelê Hêlwanê jî şiyar bise. Bizan çer bîse zane. Va artıq belediye seçme nine. Va gerek şexis bûye da gerek. Hîlwan ji bo gelê Kurdistanê navçeyekî girîng e. Yanî cara yekemîn Tekoşîna Azadiya Kurdan Gulana 1978 de li vir şaredarî bi dest xistiye û piştî 45 salan hûn li vê derê 31 Adara 2024 an de hûn bi ser ketin. Lê îrada we nehat qebûlkirin, îtiraz hatin kirin, betal bû. Sibê di duê Hezîranê de hilbijartinek dîrokî ji bo we ji bo we taybetî tê lidarxistin. Amadekariyê we çi warî dane û hûn amade ne ji hilbijartinê re banga te ji bo gelê Hîlwanê çi ye? Em bi taybetî gelê Hêlwanê û gelê Rihayê û gelê Kurdistanê bi tevayî silav dikin. Wek we jî anî ziman Hêlwan ji bo dîrokê, ji bo tekoşîna azadiyê welatekî taybetiyê wê henin. Ji ber gi şaredariya îrada jinê û şaredariya azadiyê temsîlen di 78 de bi ser ketiyê. Ji xwe zaten anha jî em jûra xwe xwedî dikin ji wê seknê, ji wê îradeyê, ji wê berxwedana 78 heyanî îro em em jî tekoşîn ser navê tekoşînê em jî xwe ji wir xwedî dikin. Rast in ew jî pir li ser vê taybetmendiya Hêlwanê ew jî pir disekinin ji ber gi xetek berxwedanê li vir pêşketî ji wê demê vir de ji wê xetê ditirsin ji Sîyorekê û Hêlwanê bi taybetî tekoşînê de cihekî wê yê herî girîng heye. Ew naxwazin vê îradê pir derkevin olê ji ber wê pir ser disekinin. Amadekariya xwe kiriye bawer dikim û nahêlin ku tiştên ku roja 31 Adarê qewimîn sibê biqewimin. Na, me bi me bi her hawî önlemê xwe girtinin. Di hêla fermî de, di hêla parastina sandiqa de, di hêla îrade gaspkirinê de me zatî ji xwe re tedbîrê xwe pir zêde zêde girtinin. Em wêya nahêlin wa ewa dubare bibe. Tenê em dixwazin gelê me bi hawakî bigihên ser sandiqê xwe, bi dengê xwe bi kar bînin, îrada xwe bidin sandiqa em jî li wê li wê îradê xwedî derkevin. Hêla xwedî derketinê de pirsgirêk tune ne. Me li ser sanduqa hevalê me yî parêzer henin, hevalê me yî sandiqa biparêzîn ne henin, mişahîtê me henin, wekîlê me li vir in, em rêxistin tevayî em li wir. Banga we taybet ji bo xelkê ku li navenda Hîlwanê û li gundê Hîlwanê çi ye? Em dixwazin bi her hawî xwe bigihînin sandiqa, dengê xwe bidin sandiqa, îrada xwe bidin sandiqa û li sandiqê xwe jî em wê rojê bi taybetî giş li îrada xwe xwedî derkevin. Di duê Hezîranê sibê wê hilbijartin bê nûkirin, dûbarekirin. Gelo hûn ji sibê re hazir in? Em gelek hazir in, em pir feqlî jî em ê bigirin înşela. Miletê me jî gi hazir e, gi qerarlî ye. Tew bira. Ev qerara xwe ji ku digire miletê we? Ev qerara xwe li vê heqaretê digire. Heqaret li me bûyî, li Kurda heqaret bûyî, li gelê Hêlwanê heqaret bûyî. Li me dem Partiyê tenê nebûyî, yanî gelê Hêlwanê heqaret bûyî. Va zulmak bû, va heqaretak wan kir, va olayek wan derxist, wan xwest ki li Hêlwanê olayek mezin derxin. Olayek merî were kuştinê, sîleh biteqe. Qerara wan vaya bû. Yanî mebesta AKP ew bû gelo? Erê. Rastî va bû. Gi jî zanin, baqanê wan jî zanin, baqan bi xwe li vir bû, Bozdax li vir bû. Bo bi destê Bozdax kirin. Ji xwe tu zanî 31 Adarê de hûn çûn ser sindoqê lê îrada we nehat qebûlkirin. Wa tu dibêjî îrada me dizî kirine. Hûn sibê hazir in gelo? Erê em hazir in. Em îrada xwe sahîb derin. Em ê herin seçimê, em ê qezemiş kin. Bîzna Xwedê em ê îrada xwe kî sahîb derin. Va daha partî de'wasinin e. Va de'wa me. Em ê îrada xwe xwedî derin. Ew texmîna te ku tu dibêje em ê bi ser kevin ji ku tê? Yanî kes hûn ê bi ser kevin? Ez esnaf im, em esnaf in, em çarşiyê ne. Yanî îrada giya gas bû. Îro tu kê radiwê gî diwê ê bigre. Serhan jî başxanekî rind e. Em ê gî bidinê. Him meriyê me him jî ê me ye em ê bidinê. Îrada me em ê bo îrada xwe jî bidinê. Îrada me gasp kirin. Yanî li gorî nêrîna te tu dibêjî em ê zêdetir denga bidin. Ferqeka mezin em ê bavinê. Girtiye. Bîzna Xwedê girtiye. Em ê ferqeka mezin bavinê. Em ê îrada xwe hêl wanê gî sahîb derê. Cirnê reşê îrada xwe sahîb derê. Em ê dudiyê Hazîranê bîzna Xwedê em ê bigirin. Ya te çaxê we bi xêr. Xêr sira me ser çava. Ser çavê şe. Hîlvan cihekî xweş e lê germ e. Sibê atmosfer li vê derê wê germtir be. Sibê seçima we tê roja bazarê di duyê mehê. Seçima we tê nûkirin. Tu wek welatiyek ji vê derê, dayikek ji Hîlwanê, tu çi difikirî hûn ê çi bikin sibê? Em ê înşellah serkevin, em ê herin ser sandiqê xwe re, em ê sandiqê xwe sahîb derkevin, em ê bigirin înşellah. Away. Ê we sîwekî Adarê de jî. Heqsizî li me bû, me pêsûn da çiqayî me ser ketin jî nedan. AK Partiyê neda me. Çima neda? Heqsizlixî kirin ji te neda. Yanî dibêje hetil mitil em ê li ser kar bin. Em in divê em ê em ka em tenê karin ew bikin kes nikarin meşke divê. Em divê em ê heq û neq em jî divê em ê bigirin înşallah îja. 45 sala careka dinê Kurd li vê derê bi ser ketin, şaredarî xistin destê xwe, sibê jî ew hêvî heye, ew hêvî heye ku hûn sibê jî bi ser kevin. Erê înşallah heye. Hêviya me heye wele nizam. Em divê ew e nizam. Hûn ji hevşaredarê xwe hûn çi daxwazê dikin? Hûn daxwaza we ji wan çi ye? Bira çi bikin? Xebata xwe gişkî bikin, em ê tev tev ew bikin, em ê derê xwe dorê xwe temîz kin, em ê kuçeyê xwe nan temîz kin, em ê kuçeyê xwe çêkin, em ê gi tiştê xwe ew bikin. Wan tişkî nekirî. Bi xwarina wan tişkî wan xwir xwarî û dayî yan daşê xwe. Li wekî di tişkî nekirine. Li kuçeyê me mêze kin, li derê me mêze kin, tiştê me halê me wek nû. Ava me dixwir dirist tune yî, tiştê me çi heye? Banga te ji bo xelkê Hîlwanê çi ye sibê ku herin ser sindoqan? Erê em destê xwe bidan ser wijdanê xwe bira bidin me. Em kî heqlî iste bira bidin wan. Em heqlî in, heqê me ye, heqê me û me heqê xwe girt li me girtin. A banga me waye ye wele. Bira destê xwe ji ser wijdanê xwe din. Yek wijdana wan hebe ew ê wir bike îşte wele. Niha Hîlwanê 31 Adarê seçima ku we kir, hilbijartina ku we kir betal kirin. Dem Partî li pêş bû bi 520 rayî ferqe wê hebû. Lê seçim betal bû sibê roja bazarê dîsa hilbijartina we seçima we heye. Gelo tê herî ser sindoqê an jî tu dixwazî çi bêjî derheqê hilbijartinê de? Em ê herin a dîsa oya xwe bidine xwe, zimanî xwe. A em ê oya xwe sahîb derkevin. A bira her kes sahîb derkeve û her kes here bidê kî. Kî hûn çi çi dixwazî bêjî ji bo gelê Hîlwanê, ji bo ku hûn herin xwedî li sindoqa li rayê xwe derkevin? Em herin a bira ji te em ji hinekî mîna xelkê bûn, bira hinekî Hîlwana me ji dor xwe biwe. Ma tim ava 21 sal ku ew dixuya bira îcar jî êm em bi ser kevin ma tim ew nawin. 45 sal e Kurd Kurd 45 sal berê li vê derê bi ser ketine belediye xistibûn destê xwe şaredarî. Piştî 45 sala dîsa girtin lê qebûl nekirin. Erê a dîsa girtin qebûl nekirin. Divê Hîlwan a me ye. A Silêmana din Hîlwan a me ye. Ya rastî jî Hîlwan ya AKP û derdora AKP'ê ye qey. Erê na bira îcar a me yanê bira ku zimanî xwe derkevin ku reya xwe sahîb derkevin bira îcar a me ye. Li gorî baweriya te sibê di seçimê de wê kîjan partî bi ser keve? Îşallah dem Partî bi ser keve. Tu wisa dixwazî? Erê. Wela dem Partî bira bi ser keve. Em êdînî bi hecîn em bi qehra re mirin bi dem Partî bi ser keve. Nivanê. Herî dawî tu ji bûna jinên Hîlwanê çi dixwazî bêjî? Banga te ji bo wan heye? Bo jinên Hîlwanê. Bira bira raya xwe bi kar bînin neyînin? Bira egiya re divêm em derin ku em dên raya xwe bidine demê. Bira hûn jî hinekî gelişmîş bin ma tim em ê di taldeyê xelkê de win. Nerên hêja, Hîlwan navçeyeka piçûk e. Çend kuçe sikak meriva digere, meriva rastî her kesî tê. Niha jî em li vê kuçeyê rastî Namzeta Hevşaredariya Hîlwanê Xerîb Yeşîl hatin. Em ê çê jî bipirsin ka xebatê wan hilbijartinê çi ye? Her wiha wê ji bo xelkê Hîlwanê, jinên Hîlwanê çi xizmetê bike? Birêz Yeşîl, Hîlwan navçeyekî girîng e helbet ji bo we, navçeyeke piçûk e jî. Hûn 31 Adarê de bi ser ketin, bi qasî 500 zêdetir ferqa we û partiya din çêbû. Lê AKP îtiraz kir û betal bû. Sibê hilbijartina wê ye. Destpêkê dixwazim vê bipirsim, yanî Hîlwan tevî ku biçûk e jî hûn ê çi xizmetê bidin xelkê Hîlwanê? Xelkê Hîlwanê daxwaza çi ji we dike? Bi rastî ev dev da ser çar meha em li vir xebatê dimeşînin. Lê belê xizmetekî ji bo heta ana şaredariyakî li ser karê xwe ti xizmetekî heta ana nehaniye Hîlwanê. Ji bo jina, ji bo ciwana, ji bo Hema tu çi milê de bigire wî milî de xebatekî li vira tune ye. Lê belê li vir hûn taxa jî kolana jî digerin û xebatê ez bêjim ji bo jina jî îşî sitamî ez bêjim jin xwe tê de xwe ava bikin bi destê xwe xebatê xwe bikin û xwe debara xwe aboriya xwe ser wî bimeşînin. Ew tiştana li vir çênebûne. Yanê malê jina ez bêjim ji bo va koperatîf, ji bo jina kar jin wira xwe bi rê bixin, xwe debara xwe pê bikin çê nebûye. Îja em jî hewl didin wek dem Partiyê em werin milê jinê de, milê keçê me yê ciwan çi ji destê me were projeyê me jî gelek ji vî alî de xurt in û em ê li milê vî halî de jî jina re Bi rastî en tiştê muhîm li vê derê jin e. Jin li vir gavek du gav şûnda ye, mêr pêştan e. Vira derakî ez bêjim feodalîte ye hakîm e li vir û axa û beg li vir hakîm in. Hinekî tirs heye li ser gel tevahî jî heye. Li belê wê jin timî xwe bi şûnda kişandine, mêr tim pêştan e. Keda jinê li vir jin pir kedê dide lê belê keda jinê binpê dibe. Nayê dîtin. Nayê dîtin. Nayê dîtin. Erê, belê. Em jî hewl bidin kê em vê keda jinê bidin xuyakirin û bi jinê, jin bira jin jî bibêje kê ez hem e, ez li vê derê xwe xwediyê soz im, xwediyê biryar im û ez xwe bi rê bi rê kanim bi rê ve bibim û ez kanim di şaredariya xwe de jî cî bigirim û têkevim nava karê şaredariyê û xwe karê xebat û lez û bez û ez jî xwe bi rêxistin bikim. Sibê hilbijartina we tê lidarxistin di duwê mehê, taloqî di duwê mehê kirin yanî paşxistin hilbijartinê wek dîrok wê diyar kirin. Helbet ji bo we cihekî girîng e, stratejîk e. Bêjin hilbijêr, seçmenê wê çiqas kêm bin jî lê ji bo we girîng e ji ber ku hûn 31 adarê de hûn bi ser ketin. Haziriyê we çi ne? We geriyan nav xelkê, xelkê çi ji we re got? Hûn ê sibê bi çi awayî herin ser sindoqan, bi çi biryarê û bi çi baweriyê? Ki ev gelek jî li medyayê tê gotin, hevalên me jî tînin ziman, dibêjin ki eknek tekmeniz, teknemiz elden gidiyor. Ama em jî dibêjin ki ew ekmek tekne a vî gelî ye, ne a we ye, ne a malbatekî tenê ye. Ev gelê Curnê Reş bi sala ye, şûnda maye û we ti xizmetkî ji vî re nekiriye. Heta ana hûn car jî hewl nadin ki degiş bibe, 15 sal e li vir e, Derdikeve dibêje ke ez ê xizmetê ji vî gelî re bikim vira pêva soza dide gel ji ser îşqûrê li ser vî alî dek û debara doş dike lê belê ev ya jî gel bi viya nayê xapandin. Piçekî milê tirsandinê de ji deri tehdîda ji ser gel dimeşîne vî alî de tek dibê bira ji destê me nere zane xwe li ser wir dane avakirin. Yanî jiyana wan, debara wan, bankamatîkêk ava kirin, merivê xwe gil mal rûniştine, ev perana ji xwe ra li mal rûdinin, derin bankê roja meaşê xwe dikişînin mala xwe rûdinin. Ev gela ji vê derê birçî, tî û ji bo karê demsalê bi çola dikevin, derin metrepolê tirka wî derê dixebitin, êkî bin kamyona dimînin, qeza derbas dikin dimînin, êkî dikevin ava difetisin. Yanî ev ne qedera vî curnê reş e. Em jî hewl bidin em ê viya degiş bikin. Em tu carî vê curnê reş û qedera vê curnê reş dest kesî de ber nadin. Em ê dibêjin em ê dem were û em ê ji bo vî gelî gelek tiştê baş bikin û em ê vî gelî bi dinyayê bidin nasîn. Ne bi tevayî Kurdistan, Tirkiye em ê bi tevayî dinyayê bidin naskirin û aliyê aborî de jî, aliyê civakî de jî, aliyê ziman de jî, aliyê çandê de jî vî alî de em ê gelek xebatê xurt bikin. Gelo tê jî herî ser sindoqê tê rayê xwe bidî kê? La em rayê xwe bidin kê? Em ê rayê xwe bidin xwe. Em bidin kê? Me cara berê heq hiqûq me got çi ye? Em her gî her ser sandiqa extiyarê xwe va, gencê xwe va, orta yaşê xwe va em gî çûn ser sandiqa. Me çi oyê xwe qulemîş kir? Me oyê xwe qulemîş kir me da xwe. Me neda kesî. Em bidin xwe. Ama me çû da xwe, wana girt heqê me gaps etmiş kir. Yani heqê me gerçekten gaps etmiş kir. İca wana viz dimine dewê kê kurmanca dest dayê ser evê me. Sandiqê me şetan. Keko kê sandiq şetan? Ê ku polîsa xist hûn bûn. Ê ku sandiq şewitan hûn bûn. Ew kî bûn? Silêman a bûn. Ê AKP bûn. Ê AKP bûn. Hatin bazxend danê qarçiya eskeriyê girtin ew sandiq girtin gî şewitandin. Ja artê ser de jî navê partiyê pîs dikine dewê kê wana hatin saldırmışa me kirine me girtiye ew kirê. Va heqsizxiye, va zulm e. Îro ez îro AKP'cim bile dahîl ez îro vê qarşiya vê heqsizxiyê ez vê qebûl nakim. Pêxem. Tu, tu yê li hemberî vê neheqiyê û zulmê tê çi bikî? Yanê qarşiya vê neheqî zulmê îro farz êt ez tê de me, pismamê min tê de ye, apekê min tê de ye ya jî xelkê xerîb tê de ye. Xwazî bira cîranê min be. Vê pêxemberê me gotiye Allahümme selli ala seyyidina Muhammed. Pêxemberê me gotiye ki eger ki îro yek cîranê te heqaretiyê dikiye se ku tu deng nakiye tu jî hevalên wan î. Îro em ê esnaf, milet, kişkê gî deng bikin. Em îro qarşiya vê hewê mucadelê bikin. Em ê îro kişkê bên kê bi extiyarê xwe ve, bi gencê xwe ve em ê gî here ser sandiqa, em ê kê bên kê va heqaretî ye. Îro va ne partî şexsî ye. Ferq wê çiqas be? Ferqa me cara berê eger goreyê sandiqa tespîtli 521 bû. Ama wa sandiqê ku şewitandi di wir de jî 150 wê me ferqê me wir de hebû. Toplam di 671. Vê hûn ê ferqeke çawa bi ser bixînin? Yanî bi îzna Xwedê, bi îzna Xwedê, bi a me ne, bi a miletê, bi a esnafiyê, bi miletî gî, bi îşşallah bi îzna Xwedê em ê ferqekê yanî fikra xwe de me îçê Hêlwanê de em ê 4000 oy ferqê bavinê. Wana hedefa wan gî gund e. Baskı dayê ser gunda. Tava bajara giya yani em bê gundê Hîlwanê îro filanê kî nas dikê dê axê re dê hûnê oyê xwe tople here qulemîş kin. Tople qulemîş dikine di wir de ferqê kêm dikine. Yoxsa wana oyê ku bigire tiştek tene. Banga te ji bo xelkê Hîlwanê û gundê Hîlwanê çi ye? Yani ez vî miletî ra dem yani milet gî ra dem bira qet diya min de bavê min de xangê min de xelkê xerîb de. Îro hûn çû ser sandiqê destê xwe ser wîjdanê xwe de. Îro vî însanî re heqaretî bûye. Îro milet gereke di quweta çû oy qulemîş kir ya îro vî 50 sal li ser vî hewê ne. Hûn çima heta nava tişek nekir? Îro va va mileta îro we naxwazî. Hûn çima milet zorê basxê didine milet? Îro örnek enar me wê derê me tehdît dikine. Me tenê ne, milet gî tehdît dikine. Bi apê min va, bi xalê min va, mez nasekî, dostekî va, wir nabe. Îro milet bi kêfa xwe û şerefa xwe va ye her ser sandiqê. Bi hukmê zorê va ye nere ser sandiqê. Wexta ku tu wî çaxî çû jî sersera serçava kê milet çi qerar daye serserê xwe tê qebûl kî. Îro 45 sal e hûn li ser in, hûn vê heqaretiyê li Hêlwanê dikin. Ama êdî bes e. Heqsizlixiyeke mezin bû. Înşallah em ê vê heqsizlixiyê em ê ew bikin. Hûn ê çi bikin ji em neheqî çi ye? Tişta ku. Em neheqî qebûl nakin îja em ê demê em ê derxînin. Wê ferqekê çiqas bikeve navbera wan? Înşallah ege ferq ege hezar bû îja ê 2000 bû. Dem Partiyê ji bo sibê di duwê Hezîranê zend û bendê xwe badaye û xebatê xwe dimeşîne. Niha li Hîlwanê yek ji wan kesên ku xebatê bi rê ve dibe jî parlamenterê Dem Partiyê yê Hîlwanê Ömer yê Rihayê Ömer Öcalan e. Em niha li gel wî nin, em rastî wî hatine. Em ê ji wî jî bipirsin atmosfera hilbijartinê. Birêz Öcalan hûn atmosfera hilbijartinê li vê derê çawa bi rê ve dibin? Ji bo me, ji bo partiya me du dê Hezîranê îrada Curna Reş ê diyar bibe. Curna Reş e bersiva sûyekê Adarê jî bide li hemberî neheqî û zulme û zordestî çawa çel sal in, 50 sal in ber xwe dide. Du dê Hezîranê jî e mora xwe dîroka Kurd û Kurdistanê xe. Li em di wê hişmendiyê de ne, em zanin dîroka Curnereş, bingeha wê ji bo têkoşînê te çi mane, di wê hişmendiyê de ne. Em gelê Hîlwanê jî ê Curnereş jî di wê hişmendiyê de yê. Bi rastî ana tiştê xuya dibe, îhtimalek gelek mezin Curnereş du dê Hezîrane e îrada xwe diyar bike, e mora xwe li dîroka Kurdistanê xe. Destpêk ev der bû, ez dibêjim hilbijartina dawê de ji bo we îrada we vî gelî nehat qebûlkirin, li ve gave du dê Hezîranê sibê gelê Cûrnereş bira here ser sanduqa bira moraxa bin partiya Demexe ji bo me navçe herî bûçik a Rihayê li manewiyata we, ruhiyeta we, dîroka we ji gelek ciya jî mestir e, girtir e. Em zanin çavê her kesî li Cûrna Reş e. Çavê cangoriyên Kurdistanê jî li we derê ye. Rast e li Hîlwan e gelek cangoriyên Kurdistanê ana ser erdnîgariya Cûrna Reş razan e, bin axê de ne. Li em zanin. 40 sal berî ve têkoşîn ji bo azadiya gelê xwe, ji bo azadiya welatê xwe meşandin. Vega we jî heviya we roje ne. Ji bo we em ê jî bi can û dil bixebitin ji bo îrada Curna Reş alî berjewendiya gelê me re çi be ew e pêk bê. Belê temaşevanên hêja em îro jî li navçeya Hîlwanê bûn. Ji ber xatirê ku wê sibê ango di duê Hezîranê de hilbijartina xwecihî were nûkirin em îro li vê derê bûn. Me xwest em ji xelkê Hîlwanê bipirsin ka derbarê hilbijartina xwecihî ya sibê de çi difikire. Em vî awayî dikijin dawiya bernameya xwe yê vê hefteyê heta hefteyeka din ê bibînin di nava xêr û xweşiyê.